Hûn difikirin ku hûn azadiyeke bêsînor didin zarokê xwe. Lê gelo di rastiyê de hûn dinyayeke nediyar diyarî wê dikin. Rêgez, bereva jî tiştê ku em difikirin, baskên zarokan naşikînin. Ew asîmanek ewle pêşkêşî wan dikin ku tê de bi ewlehî bifirin. Çawa ku keştî di deryayeke bi bahoz de xwe dispêre lîmaneke ewle, zarok jî di wê lîmana ewleya ku ji hêla rêgez û rûtînan ve hatiye afirandin de aramiyê dibînin. Nediyarî xofê geş dike, lê sînorên zelal peyama tu li vir ewleyê didin wan. Ev sînor dîwarên zexm in ku ew dikarin dema ku dinyayê keş dikin pişta xwe bispêrin wan. Werin vê heftiyê em bi zarokê xwe re li ser yek ji rêgezên malê biaxivin. Ka çima me ew daniye û ew çawa me her duyan jî diparêze. Goftana me berfirey li ser malpera me ye. Hûn dikarin nêrînê xwe binivîs, xêz an ji peyamekê dengî bi me re per bikin. Ev peyam û dîyem li pêşa daxuyaniyê de ne.